Belê her tim destpêkê ez xwezim vê gotinê di carkî dubare bikim. Xwedê zarokê xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev biha me li ba Xwedan. Xwedê qişkê xwe ji bîr nake û ez qişkekî tev biha me li ba Xwedan. Û tu jî qişkekî tev bihayê li ba Xwedan. Belê ku em niha derbasî gotinê Xwedê bibin em sekin peyva Xwedayê jîndar îro ji me re çi ye? Belê pirtûka Mette, pirtûka Mette beşa heft û jimara 21 hetanî 23 em ê bi hevdu re bixwînin. Belê. Ne her kesê ji min re dibêje ye Xudan, ye Xudan wê bikevin padşahiya ezman. Bi tenê yên ku daxwaza bavê min yê li ezmanan dikin wê bikevine. Wê rojê gelek wê ji min re bêjin, Ye Xudan, ye Xudan, ma bi navê te me pêxembertî nekir? Bi navê te me cin dernexistin? Ma bi navê te me gelek kerametên mezin nekirin? Wê çaxê ez ê bi aşkereyî ji wan re bêjim, Min hûn qet nas nekirin, ji min dûr kevin. Hûn yên ku neheqiyê dikin. Îsa Mesîh jê re bê rûme di vir de ji me re xuya dike li ser pêxemberên derewcî û li ser kesnê ku bi re ji Xudan hez dikin û dixwazin ku her tiştî de rûmetê bidin novî Xwedê tenê û li ser kesnê ku li rûmetê xwe digerin û kesnê xwe kirine pêxember. Îsa Mesîh vir de ji me re hewl dibê, hewl didê, dibê rojên dawiyê pir kesê werin ji min re bêjin ê bibin ya Xwedon, ya Xwedon, me bi novî te pêxembertî kir, me bi novî te cin derxistin, me bi novî te kerometên mezin çêkirin. Seke bolê xwe pê dê Îsa Mesîh sê Tişt ji me re hewl din. Yanî wê kesnê derewcî çi kirin? Robîn pêxembertî kirin. Yanî vê tiştino ji berê du hene û rojê îro jî heye û rojê îro jî em wê kesno em dibînin. Em îro dibînin pir kes hene li ser novî Îsa Mesîh xwe dikin tişt. Li ser novî Îsa Mesîh derdikevin pêxembertiyê dikin, derdikevin rodibin cino derdixin, rodibin kerometên mezin jî çê dikin. Belê û dibê Xudan ez rizgar kirim û Xudan ez pêrûz kirim û Xudan nizam çi kir û nizam çi kir di jiyana min de. Lê tu têkevê rastiyê jiyanê wê kesna, tu têkevê kûrbînê wê kesna, tê sekê ku wan rihî Îsa Mesîh nestandine. Wê derhozînê çêdikin, wê mucîzê çêdikin an wê pêxembertiyê dikin. Wê cino derdixînin û kerometên mezin dikin, bi rêkê çi derdixînin? Bi rêkên erwahên neboş. Bi rehên, bi rêkê erwahên neboş derdixînin û toliyê wê kesno jî rûmetê nodin Xwedê. Rûmetê didin novî xwe. Ez û ez û ne kes. Belê. Lê Îsa Mesîh ji me re hewl dide, ji me re dibê yanî hoj wê kesno hebin, wê kesnê ku dibêjin min pêxembertî bi novî te kir, min cin bi novî te derxistin û min kerometin mezin bi novî te çêkirin. Lê bersîfê Îsa Mesîh ji wê kesno re çi ye? Wê kesnê ku dibê ez û ez û min hono kirî, bersîfê Îsa Mesîh ji wan re Ku min hûn qet nas nekirin. Min hûn qet nas nekirin ne ku Îsa Mesîh yanê ku zanebînê xwe bi mirovan tîneyê an mirovan nas nake na ti caran. Îsa Mesîh Xudan hemî nas dike, hemî dila jî nas dike. Lê demê videre dibê min hûn qet nas nekirin yanê dibêje Hûn ê novê xwe ne, hûn ê pesnê xwe ne, hûn ê zikî xwe ne, hûn ê berîkê xwe ne, hûn ê xwe ne. Hûn ne ê min in. Hûn her tiştî ji xwe re dikin, hûn ne ji rûmetê min re dikin. Û dîv re jî dibê, ji wan re dibêje Îsa Mesîh dibê ji min dûr kevin. Ji min dûr kevin. Îcar Îsa Mesîh ji wê kesine re dibê, Ji min dûr kevin. Îcar wê kesine hatine ku bi navî Îsa Mesîh kul û keser û derd di jiyanê te de çêkirin, ji ber ku pir kesin hene, ji ber ku me gotiye, giyanên xerab hene, hêzê wan jî heye. Erê, lê hêzê wan heye, hêzê te ji wan bilindtir e. Belê, ji ber ku dibe yê ku di we de ji yê ku di jiyanê de herî mezintir û bihêzdartir e. Erê, yanê em dibînin ku demê Firewn û sihirbazên Firewn û Mûse. Me dît ku demê Mûse diçî cem Firewn hêzê Xudan da diket ser Mûse û Xudan bi rêkê Mûse nîşanên mezin çêdikirin. Lê yolî din jî me didît ku sihirbazên Firewn jî nîşanên mezin çêdikirin. Lê çiqo nîşanên mezin sihirbazê Firewn çiqo nîşanên mezin çêdikirin, lê nîşanê wana ne wek nîşanê Xwedayê me yê jîndar bî. Xwedayê me yê jîndar tim nîşanê wî ê bilind bî. Belê îcar wê kesnê rojê îro jî bi navî Îsa Mesîh îtên mirovan dixapînin, îtên pêxembertiyê dikin, cina derdixin, kerametên mezin dikin û tê sekê ku mekinin û pir tiştin hene bîr meke me got erwahinê din jî hêzê xwe hene lê hêzê yê ku di nav te de ji hêzê wana mezintir e. Belê. Îcar rûyê rû te ji wan înan kir û ji te ku bi rastî hewna ku behwermendên rast in. Rû çî, hefte çî, sal û demsal çî û sal derbas bîn hêdî hêdî te tu têgihîştê ku hevna ne wê kesnê ku li gor daxwaziyê Xwedê ne derketin mirovin derewcî ne derketin ne xizmetkarê Îsayê Mesîh in. Derket hewno xizmetkarê erwahê din in, xizmetkarê novî xwe in. Û wan jî ji te re kil çêkir û keser çêkirin û kelem pîşê te çêkir, şînê ku te ji Xwedê ve nêzîk bikin, hîn tu ji Xwedê ve dûr xist. Xêr e, ji ber ku wano nebextî li te kirin, wano nebaşî li te kirin û tu xêlibî. Tu xeyîdî ku ji te ye ku Xudan wisa ye. Ji te ku Xudan wisa ye, tu xeyîdî tu li mala xwe rûnişt û te meydan ji wana re hişt ku bi kêfî xwe hîn milet bixapînin. Şînê ku tu rabê ku tu rabê navî Xuda Îsa Mesîh belav bikê û sûretî Xudan ê rast nîşanî milet bikê, tu paş de vegerî. Te rabî meydan ji wana re hişt na. Xudan, Xuda me nas kir, Îsa Mesîh me nas kir, her tiştê baş, her tiştê qenc, her tiştê rêzdar û baş ji Xudayê Îsa Mesîh dadikeve. Belê îcar mişkîle ne di Xudan de ye, mişkîle di mirov de ye. Yanî mirov wî kelem di jiyanê te de çêkir, mirov wî di jiyanê te yî ruhanî tevlihev dikir. Ne Xudan Îsa Mesîh. Lê ji te ku Xudan wisa kirî bi te na. Xudan qenc e, Xudan pêrûz e, Xudan destpêk û dawî ye, Xudan elfa û omêge ye. Û Xudan pir tiştên qenc di jiyanê te de çêkir. Îcar belkî niha bî demek dirêj ji sedemê wê kesnê derewcî yê ku xwe kirin behwermendê Îsa Mesîh û yê ku ji bo navî xwe bîn wan kelem û keser û derd ji te re çêkirin, îcar Mişkile di wano de, mişkile ne di Xudan de. Xudan pêrûz e. Îcar belkî hevo demek dirêj jî ku tu rast wê kesino hatin, wê kesino jî ji te re birîn çêkir. Îcar niha ez ji Xudan dixwazim ku Xudan ji nû ve dilî te sax bike, Xudan ji nû ve jiyanê te sax bike, ji nû ve ku te ji nû ve çavê te yê giyanî vebibe, ji nû ve ku tu nêzîk Xudan bibe. Belê ji ber ku voyê ji dest wan tu poşt û vegerî û tu li cihê xwe rûniştiyê, tengosî di jiyanê te de çêbî. Îcar rabe ji nû ve bila jiyanê te ê giyanî, ê ruhanî ji nû ve pêşkevê, pêşketin tê de çêbibê û li xwişk û birayên xwe ê behwermend yên ku bi rast ji Xwedê hez dikin li wan jî bigerin, hîn bi hevdu re pesnê Xwedayê jîndar bidin. Ji ber ku birayên te mîna te yê ku bi rast ji Xudan hez dikin, yê ku bi rast dibêjin, Ya Xudan, tu zêde bibe, em kêm bibin. Wê mirovna hene, wê kesna hene. Îcar bibe ya Xudan, tu min bi wê kesna bide naskirin, yên ku bi rastî ji te hez dikin, yên ku bi rastî li daxwaziyê te digerin. Ji ber ku kî tê dikeve Padşahê Xudan, vi derê got çi? Bi tenê yên ku daxwaza bavê min yê li ezmano dikin wê bikevinî. Îcar wê kesnê nebaşî bi te kirine, wê kesnê ku pêxembertî û cin derxistine û kerametên mezin kirine, ne ji rûmetê Xwedê re bî, ji rûmetê xwe re, wê kesnê ku ji rûmetê xwe re çêkirine, hewna nakevin padşahiyê Xwedan. Ji ber ku hewa wan daxwaziyê Xwedê nekirine, wan daxwaziyê xwe kiriye. Îcar hewna nakevin padşayê Xwedê, tenê yê ku daxwaziyê Xwedê dikin hewna tê dikevin padşayê Xwedê û kesên dibê ya Xudan tu zêde bibi di me de, em kêm bibin. Îcar. Rabe ser lingê xwe ji nû ve bibe ya Xudan, ez ji te hez dikim, ji ber ku Xudan bi rast ji te hez dike. Xudan tiştin baş, tiştin pêroz di jiyanê te de çêkir. Lê mirov mişkile di mirov de, mişkile ne di Xudan de. Medem ku mişkile ne di Xudan de, îcar ji Xudan ve nêzîk be, rabe karî Xudan bike û li der dorê xwe biger û biftile seke xwişk û birayên te yê ku wek te Ji Xudan hez dikin jî hene. Li wan bigere û biftile bi hevdu re karî Xwedê bikin, bi hevdu re pesnê Xudan bidin. Ji ber ku Xuda Îsa Mesîh jê re bê rûmet em rizgar kirin û gazî me jî kir. Karek dîna pîşa me ku em rabin karî wî li ser rûyê vê erdî bidin. Artaqê karî dînayê pîşê te çi ye bi wî karî rabe. Heger mizgînî ye an heger tu rabê serkêşiyê welat bikî an tu herê serkêşiyê di yolî aborî de tu kar bikî tu kanibê alîkariyê mirovên fuqare bikî. Îcar çi kar Xudan dînayê pişê te rabe vî karî bike. Paşê Xuda Îsa Mesîh me re got, Hûn ronahiya jiyanê ne. Îro birine ji em Xudan got hûn rizgar kirin û gazî we jî kir. Îcar gazî me kir yanê dozek dîna pîşê me, karek dîna pîşê me. Îro em dibînin vayê miletî me ê kurd di tariyê de ne, rewşê wan ê ruhanî, rewşê wan ê civakî yanê civakê me yê kurdî tevlihevdî tê de heye. Îcar Xudan em rizgar kirin, em kirin ronahiya va jiyaniyê, de ku em rabin mizgîniyê bigihînin miletî xwe, de ku ronahiya Îsa Mesîh di nav miletî me de şewq bide. Belê, ji ber ku kar û xebat pîşê me heye, kar pîşê me heye. Îcar rabe ez niha mêj û lavayê min ji we re ku Xudan niha vê hêvarê hêzê bi we de, ji nû ve hezkirinê nav we de çêbike, ji nû ve dilî we derman bike, wê kesnê ku kul û kelem û keser di nav we de çêkirine, bi navê Îsa Mesîh wê kul û kelem niha bişkin, di ji nû ve şînê were dermankirin û bibe ya Xudan vayê ez Daxwaziya te li ser jiyana min çi ye? Ji nû ve min têke kar û xebatê û min bi xwişk û birayên yê ku ji te hez dikin, yê ku dibêjin ya Xudan tu zêde bibe, em kê bibin. Hew xwişk û bira hene, belê, ê qenc jî hene, ê xerab jî hene. Îcar li ji Xudan bixwaze bila ê qenc nîşanî te bike de ku hîn bi hevdu re hîn bijîn. Hîn bi hevdu re bijîn, hîn bi hevdu re jî karî Xwedayê xwe li ser rûyê vî erdî bike. Ji ber ku miletî me li benda me ye. Îcar hev gotin hala li ser dilî min bî min xwest ez bi we re par ve bikim û ez hêvîdar im ku we fêdok jê girtibê. Belê dawî ez dixwazim vê gotinê bêjim, her tim bînin bîra xwe, di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede, belkî ev deqo ê dawî bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be û Xwedan we tevan pîroz bike. Emîn. Û ez birayê we Azad Kûse bi we re bim.